Mijarê em ê rawestin lê di warê şirovekirin û siyasî em ê bêhtir rawestin. Ka metirsiyên vê diyardeyê, berdewamiya vê diyardeyê çi ne, divê çi were kirin? Me mîvandariya siyasetmedar Hesen Mişkînî ji Almanya bi me re ye, me kiriye. Mamoste Hesen dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Bêguman te li axaftina herdu dayikên Kurd te guhdar kirin. Yanî ya herî dawiyê dema ku yanî heft zarok hatine revandin behsa wê yekê tê kirin ku îro jî du zarok li Qamişlo hatine revandin bi dehan zarok heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Bêguman ev diyarde ji sala 2000 ji dema ku PYD û çekdarên ciwanên şoreşger hatine ev diyarde berdewam e. Pirs di vir de ew e divê çi were kirin heta ku ev diyarde were rawestandin. Belê silav û rêv ji bo te û mîvanê te û karmendê Arek TV. Dengê min li min vedigere ji kerema te be. Yanî mesela revandina zaroka û çekdarbûna wan dibê mere vegere li ser yanî tesîsa Pkk ew di sîstema wê de revandina zaroka. Kurdê me yê Bakur navê pkk kirine Kurdqelîn. Kurda diqelînin. Yanî ev di kultura wan de yê. Dengê min li min vedigere bi rastî ez nizanim. Baş e mamoste Hesen nizanim eger hevkarê min bi me re alîkar bin vê kêşeyê vê pirsgirêkê çareser bikin. Ev yanî ev sûcê hanê getê kirin ev sûcekî di heqê civakê de yê û di heqê însaniyetê de yê. Çi protokolê dinyê de hatin nivîsandin ji bo mafê zaroka vê meselê tecrîm dikin. Yanî sûcekî pir giran e ev sûcê hanê. Ev ji bo yanî pirsiva pirsa te ev girêdayê yanî li ser me bi gişa rewşenbîr, însanê normal, partî, rêxistin dibê em karkî bikin yanî mesela reva zaroka bisekinin. Wek çi mamoste Hesen? Yanî bi rastî her roj zarok têne revandin û çareserî jê re nayê dîtin. Yanî sînaryoya Minbicê li pêşiya me ye. Me dît ku çawa ev biryar li Minbicê hate hilweşandin, xelk daketin kolanan ev biryar hilweşandin. Niha leşkerê neçar li wê derê tune ye. Karek wek çawa divê were kirin? Ev ev yek jê lê ana rewşa miletê me tê derbas bê bi rastî nikare vî karî bike. Ev ji me tê xwestin bêtir kesê ana li Ewropa û li ji dervayî welat gelek rê hene. Îro ro Amerîka û Ewropa dan û sendinê bi PYD'ê dikin kerê wek helîf ji xwe dibînin. Dibê te îro rayê li am li alemî gişî biherikînê bidi xwanêkirin û PYD beşekê ji PKK'yê ev kes nî terorîst in Ne bes yanî zaroka direvîne û û yanî xortê me wenda dikin, xelkê di hepsa dikujin, bi hezara sûcê gelkî giran heye dikin, zarokê me ji medresê xwe dikin. Yanî îdî îdî bes ji me re em tebayî yanî û encûman jî bi rastî em xwe naherikînin yanî. Ev karê ge îro PYD dike karkî yanî gelkî xerab e di heqê Kurda de. Kurd nehiştin yanî. Ji me tê xwestin îro karê diplomasî bê, em derkevin li kolana li Ewropa, em ji xelkê re bêjin îdî bes dema van kesana bikin, piştgirtiya wan bes bikin, vanê hanê însanî. Çima heta niha li Ewropayê çalakiyek wiha derneketiye? Yanî hûn wekû siyasetmedar, rewşenbîr, çalakvan, rojnamevan, çavdêr çima hûn yanî em bêjin karekî wiha nakin xelkê yan jî civaka navdewletî Pê bihesinê ku tiştekî wiha li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Zarok têne revandin, serkirde têne revandin, jiyana siyasî tê qirkirin. Çima tiştek wiha li Rojavayê li Ewropayê nayê birêvebirin? Bi rastî hat kirin, yanî hat di salê borî de gelek kar hat kirin lê ne gor wê mistewa ge tê xwestin. Îro ro, îro ro bi hezarê kara dikare bike Karnî tewawî ne, karnî siyasî ne, li ser Mistefa yanî mistewa civaka sivîl em karin hezar karî bikin, vîdyoya yanî vîdyohata dirxînin, zarokê xwe yanî dibê zarok jî dibê em em kar bikin zarok kar bêjin dûrî van kesana herin vana kesên terorîst in. Ev dengê vê vê zarokê gihaşt min zarok gava bi dayika xwe diçexile yanî yanî giriyê kevira tîne. Tişkî tişkî yanî aqil qebûl nake. Dibê em ji wan kesan re jî bêjin ev kesê ke îro ro pişta wan digirin xwe kirine rewşenbîr û hiqûqnas kerem kin vegerin herin wê dera û zarokê xwe bişînin tev PYD'ê. Zarokê xwe anîne Ewropa di dibistana de ne û di heyateke refahî dijîn. Û ji xelkê re dibêjin nebêjin vana terorîst in û nebêjin vana zaroka direvînin ji ber Kurd in. Ya bo kerem kin zaroka xwe bişînin çima we zaroka xwe revandin Ewropa. Yanî dibê mere hedekî ji wan jî ji dînî yanî. Îdî îdî bi rastî nayê tehemûlkirin. Dengê wê zarokê hat mê yanî bela nebûye ew deng bes lê ji ber hat bi rastî yanî yanî dilê kevira dêşe. Erkê malbatan çi ye mamoste Hesen? Îro yanî gelek malbat gilî û gazinan dikin dibêjin mejiyê wan, mejiyê zarokan têne şuştin. Malbat di vê yekê de yanî ew jî erkê wan çi ye? Zanê mamoste mersela yanî hinek dibêjin wela veya nerevandinê ev zaroka dixapînin. Zarokê di bin 18 sala tu bi çi rengî wî bivê navê wê revandinê. Navê wê xetf e, îxtîfa qesrî ye. Yanî nabe zarok, zarok ne xwedî biryar in, ne xwedî qerar in. Ev sûcekî gelkî giran û mezin e. Û bi rastî jî me me yanî em dibên arkê arka wan çî yanî malbatê wan malbatê wan me bi tenê hiştine, bêxwedî mane malbatê wan. Yanî bi rastî miletê me bêxwedî mayî, kes pişta wan nagirî yanî. Çend hebê ser desta tê jimartin, ew jî tehdîd ji wan diherin bi kuştinê û bi tehdîda ahlê wan li wê deran wek mesela pêşmergê me roj tehdîdê malbatê wan dikin yanî. Êdî dibê tirs nemîne, dîwarê tirsê bê şikenandin, em heqîqetê bêjin ji miletê xwe re û vê kerîmeta hanê heta di mehakimê dewelî de em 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 dawê li wan rakin yanî. Dibê dawe li PKK bê rakirin, li PYD bê rakirin, li siyasetmedarê PYD bê rakirin li vê dera jî û li wir jî. Revandina zaroka tişt sûcekî pir mezin e. Belê. Eger ev diyardeya metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê berdewam kir, encam wê çi bin? Encma encam ana xwe dike Kurdistan vala bûyî kesê nemayî. Bi rastî çend zarokê mane yanî ewan jî ya jî dûrî xwendinê dikin û ya jî wan direvînin û ya wan tirsînin ji bo birevin yanî sîstema PKK hatî avakirin li ser wê ew dijî kurdayetiyê yê dijî mafê kurda yê dijî hebûna kurda yê dibê em vê heqetê nas bikin dibê dostê wê jî kesê pak vê meselê nas bikin PKK ti mafa ji kurdar nîne PKK hatî civaka kurdî xera bike bingeha civaka kurdî xera bike Yani dibê bê naskirin, dibê dibê kesnî wek dê mêranî derkevin îda em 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 vê meselê nema tê tehmûl kirin. Yanî ev çend Kurdê me mayê lê binere li Kurdistana Tirkî îro ro li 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 ser xetê dema xwe li Kurdiyatiyê dikin xwedî dibin giş bûne hevalê Erdogan û derit heta dengê xwe didin Erdogan ji ber PKK û siyaseta PKK. Yanî ji hewilo xerabtir nema nema tê kirin yanî. Û ez ê ez ê rehnekê din ê bikim yanî ser vî tiştê gişî tê kirin kes ne hene di di encimanê de berpirsyarê encimanê ne diheribin konê PYD'ê. Ev eybek pir mezin û ev sûcekî pir giran e dibê ew kes bê mihasebekirin. Bi rastî em naxwazin ji mijara xwe derkevin. Mijara me revandina zarokan e. Divê çi were kirin? Ez ne ji mijarê derketime. Belê. Ez ne ji mijarê derdikevim. Na ev erkê erkê li ser pişta encimanê yê dibê li hembera wê bisekine. Îro em em xwe dibînin berpirsyarê vê miletî. Yanî ev dibê em dijî siyasetê wê bisekinin, PKK bisekinin. Ne em here bin konê wan. Ev tişt ev sûcekî pir giran e. Ev û çi çi rewşenbîr û çi siyasetmedar û heta însanê normal ke dijî vê siyaseta PKK nesekine ew şirîkê vî sûcê giran e. Ev erk ser milê hemû Kurdî ye. Gelek spas ji bo siyasetmedar Hesen Mişkînî ji Elmanya tu mêvanê min bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.